سبك وأهنيكم. بالعيد انا قلبي يهنيكم وادعي من پیروز به پیروز. Tê yê ku Ez. dil min guhdar dike. Ez têm çavê te. Ez eyda te pîroz dikim. Û ez jî tême çavê te û ez jî eyda te pîroz dikim. Mişo. Allah xal. Romana sibe eyde ne? Erê xalo. Niha ez û te şev û ro wecihê me di wecihê hevdû de ye. Û sibe eyde tê ê eyda xalê xwe ne? Akîde xalo. Ê nexwe çi firq firqa va rîsaleyê ji mir dişiyênê? Ya xalo, ê hevalê min rîsale ji min re şand û min jî min ji hevalê xwe yê dî şandin û min ji te re jî ji te re wade şand. Kuro yaxî wallah em jî hej eydê dikin we eyd xelet fêm kiriye yaxî wallah we eyd xelet fêm kiriye qurbana çavê te me. Ez jî hej eydê dikim ser serê min û ser çavê min bes wallah tu xelet fêm kiriye qurbana te bim. Tu hej xalê xwe dikê tê sibeyê eyda xalê xwe. Ma hema virq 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 bi rîsala ye. Newlo ye newlo ye. Xelas xal siba piştî wermêja eydê ez tême eyda te. Ê ez zanim ez zanim bêyî dibêjê me. Niha min ji te re got ez şev û roj di roya hevdû de ne. Di xêr awar bê ji te re silava ka. Kuro yaxî ka ev tu kî yî? Tu wilo hej min dikê ka ev tu kî yî te ev qarî sala ji min dişênê? Xwe bi bide naskirin. Hala xal, yaw çawa tu min nas nakî yaw, ma nav sê sal e ma hevalê hevdû ser Facebookê ne bavo, te çawa ez nas nekirim yaw. Kuro yaxî em hevalê hevdû ser Facebookê ne ser çava, bes ez te nas nakim û ne bi vî rengî dişênim yaxî, wele ne bi vî rengî ya. We bavo çiqa bênata tengê gidî. Ma dinya xira bû. Xelas xeyo me deme dûre tu aciz bûyî qisûrê efû ke yexî. Heyfa wan ay ku telîqatê ku miştere lê dayî. Qisûrê efû ke xeyo. Ez qisûrê efû nakim û bes layîka ji mir lê da. Hewlin, tu nava telefona min jî vedigerîne. Min deynek da te, te got ez ê du roj dî ez ê te vegerînim. Ma tu bizanî êvara eydê yê. Ji ana heta êvarî bi te re yê. Tu pera tînî tînî tu nayînê, ez ê eyda te tekme jehr. Kengî miştedeyn kirine ka? Cejna te pîroz bê hevalê min ê xweşgirî. Min bibore min eşya li ber singê te ji dil. Alo. Hey hey parsek, min kengî pere ji te deyn kirine? Ahlen Ebû Ebdo. Ev çi rîsaleyê te ji min şiyandiye tu bê welat deynê min li te ne tu deynê min nekê nedê min ez ê eyda te li tekme jehr. Tê eyda min li min kê jehr. Ebû Ebdo qusûrê efû bi deqakê bes deqakê min re bi deqakê. Te ser messenger rîsalek ji min şiyandiye. Ebû Ebdo, Wallah lazim ew rîsale giyayî te kiro hingî rîsale ji min re hatin ê eydê lo. Min got qey rîsale ji van rîsaleyê eydê ne. Çima di navê yekekê te deynê wî na li min e. Asa îro êvar ji perê wî bim jê re. Hema ew jî mişter şand. Min got qey ê eydê ne wallah lazim te qusûr efû bikî yaw. Te wilo rîsale şiyandiya. Bê got vekê rîsalê bê zanimê çi tê de heye te hema wilo ji min re şiyandiya. Wallah heqê te li me heye qusûr efû bikî wallah heqê te li me heye. De yala oxir bê ji te re oxir bî. Ya qenc internetê feslê. Ew ji me lazim e. Îsal mewsim gelekî baş bû. Lê ji qurbana Xwedê me bû ne ji vî agirê hevana. Te'del geleke hat. De Xwedê xelefê li wa vegerîne. Xwedê wa biewdîne. Xwedê wa biewdîne. Emrê Xwedê ye xweş e. Ametu billah. Erê wallah. Dê berî di sê rojan çi me Hesekê jî. Agir gundê me ket 3000 donim erd bûne piçkek. La hewle we la quwete illa billah. De Xwedê wa biewdîne inşallah. Xwedê wa biewdîne. Xwedê xelefê li wa vegerîne inşallah. Amîn. Ka roja we çawa çêbû? Welhemdullah Xwedê qedan wî xilas jî bû. Lê bira roja me ewila wê xweş bû. Ez vê tayê zehmetî hepkek hebû, birçîbûn, tîbûn. Elhamdulillah Xwedê Teala wa ew jî qedand. Ma bi Xwedê îsal bi vê rojê nehesiyam jî. Wallah ez pê jî nehesam, ne bi tîbûnê, ne bi birçîbûnê Xwedê wekîl bi ez pê nehesam ebed. Vê germa ha tu pê nehesayî? Erê bi Xwedê. Wallah ez pê nehesiyam. Tu bi Xwedê kî te neht lê anî? Na bi Xwedê. Tu ji xwe pê nehesî Ibrahîm bo. A wilo bêje Ibrahîm yo, a wilo bêje. Ez jî bi pê nehesam. Erê bi Pê nehesa. Vê germê û pê nehesa. Zarok no, ka fêkirî li ber bînin law. Na Ebû Elî na na. Xwedê em aciz bûne, em fitirîne hingî me xwariye em aciz bûne. Cê xerat lê me na çi çi. Li ka koka gilê xînin na xwe. A Xwedê ev rast e. Na na Ev ji gişî çêtir e. Em vê qarojiya heleyîstin hema îro êvara eydê em îşev nelîzin. Îşev jê xerat. Na na îşev jê xerat îşev jê xerat. Ê de kêfa wê ya. Na na ne lazim e îşev na. Kêfa wê bira kêfa wê. Ê de kêfa wê bira. Ka we fitrê xwe dan? Yaxî ma me fitrê xwe hana dane. Ev îro pê şeş ro me dane fitrê xwe Xwedê ji razî me me heta niha hêlin. Xwedê vê bare çûme cem Ebû Xelîl rastî min got feqîr e guneha û zarokî wî na hûr in ema min got xêra min e min ev fitrê ha naxim bidana Ebû Xelîl wella. De Xwedê qebûl bike inşallah. Xwedê ji we razî bê rehmet lê be. Xwedê xwe îsal min genim da bira. Fitrê xwe min kirin genim. Serê şexs sê kîlo genim min da. Xwedê ne genim û ne birinc û ne savar, Xwedê me perê şundî hê reqereq ji wa dihat me dana Ebû Xelîl. Xwedê devî giha pişt guhî me. De Xwedê qebûl bike. Xwedê min jî min ez birakê xwe ne bi sozdar e dewamê bû ser telefûnê pêş dixêr min got ema em her sal didin hevdu fitrê xwe. Xweyo te ê min qebûl kir got min qebûl kir wî jî xwe da min got te qebûl kir min got min qebûl kir min got sal. Walla baş bû. Ne bêje were zafî bike de were bêje zafî. Yaxî walla we dinya xelet fêm kiriye ya cema'a ka baş bû nabêt ku de heye. Çima bira? Baş e. Te ne genim daye ya bû. Berê ya. Xem nake ser çava adatê me ne teqalîdê me ne filklor e ez ne dijî vî tiştî me. Lê ka ev kesê te genim daye de ka vê çikê ji wî genimê. Wî ji xwe re bikin tu sê jî mehîr bira wa. Kuro ya bû şîvek du sê mehîr jê pê de ev tişt ji nav me derketine bavê kurek û tu Meyzê ez gelkî şerîetê fêm nakim. Lê ez bim di raya min de bê te hê fitrê xwe nidane ne ti jî û ne bavê sozdar jî. Qey cîranê te feqîr nînin, sêwî nînin. Bavê sozdar cîranê wî feqîr, sêwî nînin. Ev çi gotin in û xwe va gotina xilas ke Xwedê ji te razî be. Wellahî min bi xwe min pere dayne Ebû Xelîl, peretî. Te peretî dane Ebû Xelîl. Ji Ewropa, ji Ewropa fitrê xwe dişêrin ji bo melûmê te de bê. Fitr ferd e, ne xêr e. Ji Ewropa dişiyênin dibê bidine hineka ber em wan nas nekin û ne bê filan kes jî daye. Ti ber ketî ev dist got dê divê ev dist pê nehsê beriya du saeta te daye êvara eydê ye te feqîro kira koda kemançê de. Ka wê ji nû re çikê ji wan nakî hê ka wê çikê ji ket êvara eydê de û çi fêda wî ji va pere heye bo te daye. Li vê ştexaliyan bi geleke nexweş bî ji ber rastî tehl e.